Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştimaniya Sûriyê dest bi hîjdemîn civîna xwe kir. Ji bo yekalîkirina çend pirsan û destpêka wan de jî helwesta hevpeymaniyê ji Kongreya Moskoyê. Li gorî malpera fermî ya Hevpeymaniya Niştimaniya Sûriyê got doh Desteya Giştî ya Hevpeymaniyê li bajarê Stenbolê yê Tirkiyê dest bi civînên xwe kirine. Wê sê rojan berdewam bike û tê de wê pirsa hilbijartina serokeke nû ji hevpeymaniyê re û rewşa opozisyonê û danûstandinên Qahîra û pirsên girêdayî bi opozisyona leşkerî ya Sûriyê ve û helwestên hevpeymaniyê ji Kongreya Moskoyê re dê di rojeva civînan de be. Ji aliyekî din ve çavkaniyekê ji nava civînan ji Arkê re da zanîn ku hevpeymaniyê wê nameya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di derbarê guhertina sê nûnerên xwe di hevpeymaniyê de bêgengeşe kirin. Û di derbarê pirsa hilbijartina serokekî nû ji hevpeymaniyê re li şûna Hadî li Behre wê çavkaniyê da zanîn ku her yek ji Mihemed Qedah û Yehya Mektebî û Mîşêl Kîlo û Nesr Herîrî ji bo destxistina wê postê xwe berbijêr kirine. Lê Nesr Herîrî xwedanê şansê herî mezin e ku şûna Hadî li Behre di serokatiya Hevpeymaniya Niştimaniya Sûrî de bigire. Biryara civînan de jî Hevpeymaniya Niştimaniya Sûriyê li ser hikûmeta demkî ya Sûrî û rewşa artêşa azad û avakirina artêşa yekem ji aliyê sê grûpên çekdar yên Sûrî ve li başûrê welat jî were gotûbêjkirin. Her wiha biryara civînê jî Hevpeymaniya Niştimaniya Sûriyê helwesta xwe ya dawî ji beşdarîkirin ya beşdarînekirin di Kongreya Moskoyê de ku biryara roja 26 heta 29 ê vê mehê were lidarxistin. Lê gelek amaje hene ku wê hevpeymanî beşdarî di kongreyê de neke. Ew jî ji ber çend sedeman, yekem, ji ber ku Rûsya kesayetên di nava hevpeymaniyê de vexwendine ne ku hevpeymanî bi xwe. Duyem, Hevpeymaniya Niştimaniya Sûriyê dibîne ku pêwîst e her danûstandinek li gel rejîma Esed li welatekî bêalî were encamdan. Siyem jî hevpeymanî dibêje ku armanc û mebestên Kongreya Moskoyê ne zelal in. Hevpeymaniya Niştimaniya Sûriyê mezintirîn hêzên opozisyona Sûriyê ye. Di 11 Tişrîna Duyem sala 2012 de û piştî çendîn civînan li paytexta Qeterê Dewhayê hate avakirin.